Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebu Hureyre Xudu Teala jê razî bîtin, dibêjin Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam gotî, Ma ba'athallahu nebiyyen illa ve qad ra'al ghaneme. Nîne Rabbil Alemin pêxemberek hinart bîtin, illa vî pêxemberê henê şivaniya paziya kirî. Îna hevalê tu gotê we ente ey qasidê Xwedê te jî şivaniya pazî kirî an ne? Gotê belê kuntu er'aha ala qararîta li ehlî Mekke. Yani beramber çend pareyekê diyar kirî min jî şivaniya paziya kirî bo ehlê Mekkehê. Ulema şerha vê hedîsê de dibêjin hîkmet jê çi ye ku hemî pêxembera berî bêne henartin şivaniya paziya kirî. Mûsa aleyhisselam, Dawud aleyhisselam, pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem şivaniya paziya kirî berî yani bêne nav xelkekî de. Ulema dibên hîkmet jê eve ye eger wana şivaniya pazî kir berî ku şivaniya ummetekê bikin ev mirovê tenê dê şên sebrê kêşin dê şên bên fireh bin. Çünkü hindike paza ferqeş çêlê ferqeş hêştira paz zîka jêk ver bîtin û komkirina wan ihtimale hey ya bi zehmet e û gelek cara dê hey pazay dê nesax bît an dê êk meselen dê aviz bîtin eva hey van haletê tenê de dê rehmê pê betin û dê hilgirîtin û dê înîtin û piştî jêk vet bin dê kom ketin û hemiya li cihekî dê hazir ket û dê gêr întin û întu bet vî haletê heta dê fêr bîte sebrê û çavdanê û çavdêrîkirineka durist piştî îngî dê pitir şêtin ku ew şivaniya ummetekê bitiyet û sebr û bênfireh bîtin li ser kesê lawaz û ser kesê muanid û ser kesê dijmin yê bênfireh bît heta bişê dawa xwe bi duristahî bigehîntin. والحمد لله رب العالمين.